Jiyana 90 salî ya dengbêj û kemanjenê ji Kobanî Hemedê Dûman bû belgefilm û ew tê de wesiyeta xwe bi zimanê Dûmanên Kobanî tembe û tekez dike. Hunermend û lêkolerê muzîkê Memo Seyda belgefilmek bi navnîşana Dûman, Refek Kevok, Dîrok û Bîrok li ser jiyana 90 salî ya dengbêj û kemanjenê Kurd Mihemed Xelîl Xazî ku li herêma Kobanî bi navê Hemedê Dûman tê naskirin û navdar e, amade kiriye. Amadekarê belgefilma Dûman, Refek Kevok, Dîrok û Bîrok, hunermend û lêkoler Memo Seyda ew belgefilm wekî nameya derçûna xwe ya masterê ji beşê muzîkolojîya ji Zanîngeha Stenbolê ya Teknîkê bi dirêjahiya 48 deqeyan amade kiriye. Malbata Hemedê Dûman bi eslê xwe ji navçeya Pirdê, Altûn Koprî ya ser bi Kerkûka Başûrê Kurdistanê ve ye. Lê ew malbat ji berî heft bavan ve li Kerkûkê xwînî bibû û koçberî Deyşta Sirûcê û herêma Kobanî li Rojavayê Kurdistanê bibû. Dengbêj û kemanjen Hemedê Dûman di sala 1929 an de li bajarokê Şêranê li herêma Kobanî ji dayik bûye. Piştî êrîşa DAIŞ'ê li ser herêma Kobanî di sala 2014 de ew jî koçberî Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bibû û ew ana jiyana xwe di temenê 90 salî de li Qoniya Tirkiyeyê derbas dike. Lore, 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 İbramo. Heytim ke mirdim, min derbas ew ber bike, le Kobanî min bişarnewe. Ew xwe li ewadî Zerîfe. Hey ka.